Bernameyekê dê dem baş temaşevanên hêja em bernameyekî nû li pêşberî we ne. Em li Wanê ne bi rastî niha jî berf tê ji xwe diyar e Wan gelekî sar e. Îro em dikevin kargehekî taybet li wê derê tiştên xembilandinê çêdikin. Kerem kin ez amade me ger ku hûn jî amade ne em dest pê bikin. Belê temaşevan nêje me got em li Wanê ne niha jî li kargehekî taybet in. Li cem xwediyê kargeha vê derê ne. Li vê derê gelekî tiştin çêkirin lê ez hinekî ji mêvanê xwe bipirsim hinekî em serî de te nas bikin. Dikarî hinekî xwe bidî naskirin û li vir Çi bû tu çi çi dikî? Merhaba, xêr hatin. Navê min Serhat e. Ez Wanê dikarim. Atolyekî ser destkariyê vedikim. Gerdana çêdikim. Zenda çêdikim. Ser tabloyê kevra çêdikim. Belê. Destkariya min e. Ez destkariyê çêdikim. Ji bo xemlandinê? Belê. Ji bo hem xemlandina mirov e hem jî xemlandina mala, dîwara gelek tişta çêdikin. Ew tişta ku bala me kişand ew bû bi rastî. Keda xwe dixî navê ne wisa. Keda Hemû xurûk keda te ye. Belê, hemû keda min e. Yanî ez im, hevalêt min in, em gelekî rûn in. Ji va atolyeyê em kelekî çêdikin. Yanî çi tê de beriya me, em çê didikin. Mesela ji va kevra behra Wanê em komê dikin. Em ji va zivirine dikine tablo. Belê. Niha îro jî em ê ji xwe çend heb tişta çêkin. Belê. Em ê tabloyekî çêkin. Ne wisa bi vî şeklê. Belê, ew şeklê em ê çêkin. Di serî de wisa ye ji xwe gelekî Serhat çêkiriye jî bi vî şeklê. Bi rastî jî gelekî xweş e. Gelek sax bî. Belî ye diyar e ku kedekî gelekî mezin heye. Îro em ê tiştekî wisa çêkin di serî de. Belê. Em ê pêşê me. Çi ne? Mesela çi amûrê me ne? Çi malzeme hene li vê derê? Dikarî ji me re bêjî? Ji ber textik henin. Pêşê me me biriye. Textik ne wisa textik. Belê textik em serê û boğa dikin. Kevir. Kevre behra Wanê me kom kiriye. Kevre em serê boğa dikin. Ev jî dar in. Dar ew çi tê dikin. Min dane ser em tawleke xweşik çêkin. Tamam. Hev re gelek. Belê. Em amade ne wisa em dest pê bikin. Na îro ez wek şagirdek im li ber destê te. Ez ê kevrekê deme te û kevrekî pêşiya min em ê em ê bêjne ez bêjme te şekle û em ê gelek û şekli çêkin. Tamam. Ça hesikî. Pêşserê ewil em ê boyaxa. Kî ji boyaxê hes dike rengê? Ez reş hes dikim yani şîn jî dibe reş jî dibe. Em ê boyax li ser textê bikin. Na, serê ewil em ê rijine vir, paş em ê ser boyayê em ê pê firçe em ê şeklê dene. Ez yekî reş çêkim. Camê çêkin, dera çêkin. Serê ewil em ê hindikê spî çêkin. Hindikê spî. Pêşiya camê. Tamam dibe. Bila. Em dikarin rengekî vekirî çêkin tu li gor kêfa. Ça hes ke yani ça rengê xweşî çi xweşiya te. Tu çi rengê dixweşî hes ke? Nizanim. Em ber morî ve çêkin. Tu ça tu bêje rengê me ez bo de rengê înim. Tu ka birjîne nizanim. Ez nizanim ki ha şîn şîn baş e. Şîn xweşik e. Rengê gele rengê çirisandî bin wisa rengê mat ew nakî ne wisa rengê ku zêde xuya dikin tu li ser dikî. Ne ne ama tu xwe çêdike yani heskê mat çêke heskê jî nek ew bike. Em ê çend rengî çêkin em dikarin çend rengî çêkin. Sê reng çar reng tu çêdikî ne wisa? Belê tu çi heskê yani heskê jî çar reng heskê jî pênc reng heskê yek reng çêke. Çawa çi xweşiya te. Ez pir bi kelecanim temaşevan nêja. Cara yekem ez tiştekî wisa çêkim. Ez bo te bêjim. Mesela ez ê çatiya vê avayê ez ê şîn çêkim. Ez çi çêkim? Tu jî vî rengî çêke. Vî rengî çêkim. Bila. Ka binerim. Pêşî serê ewil. Li derse te birinim, tu çawa çêdikî? Pêşî serê ewil hêdîka ser hemdê xwe. Ser xetekî çêkim ne wisa? Zêde ne şîdiya çêneke zêde jî ew nakî hêdîka. Rehet yani ne wisa? Ser hemdê xwe bî. Mesela aram jî arama te jî heqe zêde bitin. Heke arama te û vir zêde neba. Ne wisa? Xweşik nabitin. Gelekî kar hene ku karê sebr ne, ev jî yekî ji wan karê ye. Yê min zêde çêbû? Na na, yê de dê çêbitin hêdî hêdî. Hema firçe xwe hêdîka lê de, ser hemdê xwe lê din. Wisa dê çêkî. Yanî ça bêjim te sebrekî gele. Eyvallah sebr e. Û wisa mirov kêfxweşiyek jî dide. Rast e. Dide mirov. Ew stresa xwe ji mirov davêje. Rast e. Mize ez siba zû tême vir. Yanî şeva min çawa çi dibidin em nizanim. Nefse her tim tiştekî nû diafirîne, her tim tiştekî nû çêdike. Ew gelekî tiştekî kêfxweş e. Belê. Ê wallahî seha jî te xweştir çêbû. Serhat na hêdî hêdî kevirê me derket holê ne wisa hinekî. Hêdî hêdî. Hinek min vî min vî kevirê xilas xira kir temaşe me te xeletiya te bû. Ji ber ku nizanim me xweş çênebû. Niha tu çi çê dikî? Ez vê gavê avahî di qatî çêdikim. Pêşiyê temele û saxlam dibitin çunki zanê wan zelzeleyeke mezin dê çêdibitin car caran. Ji ber wî gerê saxlem be. Temelê saxlam bitin. Na Serhat ev çitek ev kevir çend roj şûnde xilas dibin? Yani kevirek ku vî şeklê bigire jê re çend roj lazim e? Yani ev destkarî mesela ez çêbikim nêzîke du saet ta saeteke nîv ez xilas dikim. Yani hinde tablo henin roja du roja sê roja Tê de xilas bûnê. Ama ev modele du roja yanî du saete xilas dibitin. Belê. Her kevirî jî çêkirine û 15 deqe ye. Tu niha mesela tiştekî li bazinekî an jî çawa bêjim tu tiştekî guwarekî wisa binerî dikarî çêkî? Modela wî derxî. Bila. Ekî mesela tu çawa hez kî? Mesela dibêje min ev modele wisa bitin, vir rengê dixwazim, vir şiklê dixwazim, vir morka dikê tê de ez we çê dikim. Yani tu çi dibêje min ez we çê dikim. Tu debara xwe vî karê dikî ne wisa Serhat? Belê. Ser kara min ev e, ev e. Ez di karê çê dikim. Yani karê kal û baba jî yani pîra min jî vi karê dikir. Wa ew çawa dikir? Pîra min jî xalîçeya çê dikir, xaliya çê dikir. Ji zend zenda jî çêdikir çardest bûn. Dibêjin ew çardest. Çar desta zenda çêdikir wî modela nizanin. Çi kes nizanin tune pîra min zanitin ema karê pîla pîra min û kalê me dibû. Yani vê gavê ez jî çêdikim. Ya min çawa bû Serhat? Ya te xweşik çêbû wekî dî zêde te firça lê daye. Ez ê çawa bikim na? Wekî dî em sekin çek ziha bitin piştî hingê min cara di jî ser re çin. Tamam. Ez zer jî ser re bir mane. Min zer da jî ser da bir. Rengê zer. Zer jî baş e, xweşik çêbûye. Ne xweşik çêbûye. Rengê yê xweşik e. Piştî hingê te reş dor rexê zivirand. Piştî em vana çêkin em ê çi bikin? Me çêkir Ji bo ziwabûnê ê bisekinin ne wisa? Em ê hêdika sekinin. Hekî hesken jî em ê silîkona xwe germ kin û em ê va nene serîk. He gere germ. Nêzîka sê çar deqe de germ bitin. Gava germ bû em ê lê den û xwe zû girêtin. Ev kevir te got ji behra Wanê. Belê me behra Wanê me kom kir. Yani behra me zêde bi ber kevir hene. Me ço kom kir em çin çê kevra çêdikin mesela ji va gerdana çêdikin. Yani bazinka çêdikin va kevra jan çi hesken çêdikin. Yani tu ji xwezayê tînî û dikî tişta çêdikî gelekî tiştekî xweş e bi rastî. Ji xwezayê kom dikî. Baş e vê jî te ji xwezayê ji xwe kom kiriye ji xwe texte jî ya me. Firên min me kom kir. Firin da sojî de min jî got abi ka xêre xwe hindike dine min. Ne sojî ne min bo xwe dikîne tablo mabla ya. Yani ev alî va atölye yani çi hes dikin jî yani her tiştê me kom kir yani. Ça bêj me te me hindek xwe zeng gerdan bo me tîne me zivirand me gerdanekî xweşî çêkir. Bê temaşevanê nêja bi rastî bi karekî gelekî cuda mîro derketin pêş berî we çawa hem ji bo xemlandinê bû ev kar. Di serî de ez jî ketim kargehê û min dest kar kir. Di serî de min bi kevir tablo çêkir. Heya ji destê min hat ez jî ketimê lê bi rastî ji ber ku huner jî tê de gelekî zêde bû ji bo min zehmet bû. Belê name tabloya xwe hilda danî aliyekî niha me derbasî beşek din bû li vir tu guharî jî çêdikî bazin jî gerdan jî çêdikî zend jî çêdikî. Em ê niha guhar çêkirin wisa Serhat? Belê em ê baqirê me guhareka çêkirin. Baqirê ev ya. Tu van ne şikurtînî baqirê xwe şikurtînî? Ez kolana dikom dikim. Tîn me va aliyê ez bo xwe guharka çêdikim. Bazinka çêdikim. Tu hema tişta ji kolan û ji xwezayê derdixî. Belê belê ez kolana Kevirê xwe ji ber behra Wanê te danî. Qabloyê xwe bi esin paqirê xwe dîsa kolana. Kolana dikim. Ew tiştekî baş e. Çêdikin? Erê em çêkin em ê çawa çêkin ez nizanim. Ez vê qet nizanim. Ez tiştên ku tê de huner zêde ye nizanim. Rast ez ê teelîmînim hêdî hêdî ez ê bêjim te. Ev guhara de işte çêkiriye ji xwe. Belê ev jî çêkiriye bê benda çêkiriye. Benda ku morika bi çêkiriye. Benda morika gelekî xweş e. Ew min zenda çêdikim. Zenda bend zêde nimînitin. Ez nabime çöpê. Ez va guharka çêdikim. Ji bo xemlê gelekî xweş e ser. Belê. Xweşike yanî. Pêş çava jî xweş diyar diketin. Belê spas dikim. Na em çêkin wisa be em çawa Serê ewle tu serê bige ez ê vê baqira ez ê derêxînim. Tu bikişînî ne wisa baqira nav da. Du heb ji me re hewce ye. Du heb ji me re bes. Niha hebek ji têra me diketin. Serhat ev guhar ev û ev ne eynî ne ez dibim. Hinekî jî qalintir nîne. Ev ev çek daha stûrtir e. Neyse stûrtir e tamam. Tiştekî nabe ne wisa? Ne ne tamam e. Çilê naytîne ferq nakin ha ev stûr ev zira bite jî çilê nayte. Serê paşê zê qalib e. Bijne ve qalib e. Ev qaliba xwe jî ez xwe çêdikim. Ji ber ku her du wek hev du werin ne wisa? Eh heqê wisa yek. Pîvana te tune ye? Tiştê ku tu pîvî tune ye ne wisa? Ne pîvana min çi nîne. Ez xwe çêdikim, dara çêdikim. Dur çavê xwe yani dur. Çavê ço ber çavê min xweşik ez wa çêdikim. Min du hev çêkir ji vana. Em ê vana bigihîjin hev du? Ha? Belê. Ne, sekine serê ew em dîsa me pîvîne. Tamam. Ve xelatî çi nebitin, ez ê yekê deme te, yekê jî biraz ceme bitin. Dixwazî ne dem sera dest çawa çêkim? Ne ne min çêkin gelek. Mesela ev çek zêde ye ya. Erê tu jê dikî? Em çek zêde jê bikin. Ev jî hindek zêde ye. Tamam. Tam bû. Mesela te girt ya. Tamam. Pêşî serê ew ez nişa te bidem. Rengê paqirê diçe piştî demekî şûnda. Ne paqirê naçe. Demek ku şil bibe an jî wisa nekî baş dibe. Di parfümê û zêde lê de di rengê çi parfüm ke. Ser çitin kimyasal diçe ne wisa? Belê. Parfüm baş. Serê ewil ez yekî çêkem paşê ya dî jî vir pensek çêkim çünkü pensek tenê destê me heye. Ev hinekî huner dixwaze. Ji ber ku hinekî huner dixwaze heta zêde huner dixwaze ez nikarim çêkim. Tu nêzîk kir ya carekî dê serê zivirinî cara dî jî dizivirinî. Tu eynî mîna vê çê nakî ne wisa? Mîna wê çê. Dişibê dişibê bişeviya. Tamam. Carê dî zivirinî te zivirandiya. Erê. Her du alî nêzîk ne êk du sê sê bite. Ev e pensa te. Ez ji fexra te. Ka di çawa çêkê. Zor e mana? Wala zor e. Yani çawa zor e ama. Serê pensê de serê pensê de girî zê zivirinê. Alîkî jî çi tirsim zanî ji ber ku ez van tiştê te xera bikim ji ber wî jî tirsim. Na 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 xera nabidin. Dîsa em ê zivirin çêkin. Ev jî xilas. Tamam namê çi bikim? Cara dî ya sî jî em di. Ew jî paxire ne? Ew jî paxire. Yê ziravtir e. He yê ziravtir e em ê pê morka zivirînin. Tiştekî ev ya hinekî gulover çêbû Serhat. Tiştekî tu e? Çawa? Ne em ê disa eyar kin. He em ê eyarê bikin tamam. Em ê eyarê disa kin ne xeme. Ji ber ku min zêde tewande nav piçûk bû. Ne xeme ne xeme çêkin. Kaca? Ev. Ez ê pê nînkê xwe çêkim. Ez nîka digirim xwe disa dikeşim daha xweştir derdikevitin. Qablo hene mesela kolana dikome dikim yani heval bo min tînin tiştê dikevin tomna çöpê ez ji wara min re bo min tînin yani gerdanê xwe yê kevin ji bo min tînin ji bo min tînin ez divirînim mesela dikime guharka dikime zend dikime gerdan yani çawa çi xweşiya min ez wir divirînim çê dikim yani ev atolye jî ser Ser karê vê ye. Hat me guwarê xwe xilas kir. Belê. Piştî ku me guwarê xwe xilas kir niha jî. Em ê gerdanekî çêkin. Gerdanekî çêkin. Belê. Wê gerdana me bişibe viya ne wisa? Eh, em şive wisa em çêkin. Tamam. Em çêkin. Ez çi nakim ez bo te hînim. Tamam. Tu ji min bêje. Bila. 34 eh. Mesela karîd me ca pazı tejmartin gava tana bîsta desti xwe tîne xwarî yê 20 de 20 teytî jî digotin 20 teytî jî de desti xwe tîne xwarî. Ev ya bû de. Ez 20 20 çêkim nave. Me ça hest dikî? He 20 çêkim 20 20 çêkim. Belê. 20 20 çêkim. Niha temaşevan neja vî gerdanê ez ê bi xwe çêkim. Wê Serhed alîkariya min neke. Ne ne. Ji bo ez bielimim lê bi rastî tiştê hunerê ji min re zehmet tên Serhat. Yanî ez zanim ji bo te gelekî zehmet ne ji ber ku tu çê her tim çê dikî lê ji bo min zehmet tê. Ne piştî tabloy û garka tu hûn bû yanî. Hinekî zîn bûm ne wisa? He hinek hîn bû. Wekî dî. Lê lez nînim divê mirov lez lez çêke. Ne tu lez nî. Bi rastî jî karekî wisa ye ku kedek xweş tê daye, kedekî mezin tê daye. Belê. Sen pepuka çê dikin dara mesela çat bijnewe nave ax bîra min çû wat çê dikin qelemlixa çê dikin ji vak ez qelemlixa ji min tu çêk ez bo te înim ber te ez bêjime te. Ez dewam dikim. Ji va textika û bera kevra em qelemlika çê dikin ji va çadira jî çadir dane ber. Yani ça hes dike jî em çê dikin. Tu wana bi desta çê dikî? Belê belê hemişka desta çê dikin. Ev cihê nava ye, ev cihê agirê ye. Ve qelemlika û qartîqê xwe dane nav de. Em ji va çê dikin. Wekî Sara tu dikarî debara xwe bikî vana? Çawa? Debara mala xwe, debara malbata xwe dikarî bikî? Bi vî karê ku tu niha îro li vê derê dikî, li Wanê dikî? Kêm, zêdetir ne. Ber bi nexweşiyê Belê. Karê me nîvî nîvî kevtiye. Wekî dî jî ev kare wanê zêde hûn nebûne, nezan, nizanin bi karê. Niha bû 33, 34 bû. Tamam 34 bitin wekî dî jî Ez çi ji vê ça di rêza û çi tin di rêza û berdewam kê. Ev heye niha. Belê. Na pêşa ya zer, morka hewr. Ev ya hinekî Ne zehmet e lê divê mirov baldar be. Sabra te heqa zêde bitin. Ê min sebra min pir nîne Serhat. Ji bo çi? Sabra te pir zêde nebite tu nikarî va karê bikî. Hene sabra te heqa zêde zêde bitin. Xwedê rast e. Çav jî çitin. Piştê te jî milê te jî Ev kar çav û destê mirov gelekî diêşîne ne wisa? Têşitin. Zêf. Zehd. Gava min vi karê dikir destê min zehf recivî. Yani pişt hingê dest recivina destê min xilas bû. Çiqa mirov hîn dibe dielime. Aynen. Wê. Xweşik diçe. Xweş diçe ne wisa? Ez nîşanê temaşevanên xwe jî bidim. Na vî şeklê me çêkir. Wê were vî şeklê ne wisa? Serhat. Ene wî şeklê. Em wisa çêkin. Belê karê ku îro me kir huner zêde tê de hebû. Ji ber ku desta keda destê tê de gelekî hebû. Min zêde nikaribû çêkim ez dikarim wisa bêjim. Lê her destê me hat min guhar jî çêkir, gerdan jî çêkir û me bi rastî demekî xweş derbas kir. Temaşevan neje min gerdana xwe çêkir me şibande viya hema bêje eynî çêbû ne wisa Serhat? Belê eynî çêbû. Ez serkeftî me ne wisa di vir de. Evet serkete xweşî çêkir. Min xweşik çêkir. Guhar û kevir hinekî serkeftî nîn bû. Ne. Ez qebûl dikim lê di vana de di gerdanê de serkeftî bûm. Temaşevanê ji em li kargeha taybet ya Serhat bûn îro tişta dixemlîne bi rastî. Hem ji bo mirov li vê derê mirova mirov van dixemle û him jî mala mirov van tiştên ku çêdike dixemle. Me jî hewl da em vî karê bikin, vî kedê bînin ser ekranên wê. Heya bernameyek din dema xweş be.